Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu xwişkê me birayê me ezîz ser çavan hatin pirseke dî ji me re hatiye kirin em ê birsiva wê bidin însanê pirsê wiha bin karibin pirsê xwe bişênin eger li ser hotmaîlê me bê eger li ser telîqek bê eger li ser têktok ser youtube bê karin bişên eger ser whatsapp karin pirsa xwe bikin. Dibêje seydayê min hukmê însanê gomalê alemê dibê Û neyta danê li balê tune ya. Hûn jê re çi dibêjin? Em ji vî însanê ha re dibêjin, wek Pêxember gotî eleyhîsselatu wesselam ji hedîsa Buxarî ku Pêxember gotî men exeze emwalen nasî, însan malê alemê dibê yurîdu adaeha eddallahu enhu. Însanê ji alemê deyn dikê mal û neyta danê heye bi înşallah ez deynê wa bidim, Xwedî Teala xêrayî mezin kê qerdun hesen daye min, bi xêra xwe daye min zê deynî bidimê de. Ev însan eger bimrê, eger bimrê yan îflasê kevê kesekî nebê perî bidin, kesek malê wî, pîreka wî nikarin vî malê ha bidin û neyta danê heye, roja qiyametê Xwedî Teala Ezze we Cel wê muqabilî vî malê ku xwarî Xwedî Teala deynê vî însanî hanakê ecr û sewab bidiyê de. Wextê got ne bi xap û hîla malî xwar bê. Eger malî wî xwe pêxember gotiye we în exezeha yurîdu îtlafeha malê însana alemê mal ji însana deyn dikê neyta danê li balê tune ya yanî dixwazê bidizê etlefehullahu teala Xwedê teala vî însanê hana kê wê telef kê yanî bibê helakê. Vêca hedîseke dî de eleyhi selatu weselam bêjê metlul xeniyyi zulm însanê deynê alemê lê bin û nadê û xap û hîlal xwe dê wek kurmancî em bêjim desta bida û niga pey kef xwediyê rebenê mal lê digerê ew jî bi îro siba û îro siba û îro siba yanî ji bo malî wî nake vêce bêqîmet bê weke îro Em bêjin tedexum çêbûye, em bêjin qîmetê pera çê nemaya, tirk bî şîşreme çêbûye, qîmetê mal nemaya, bêjin nûka perê beriya 10 sala min birî milyarekî ez ê milyarekî bidim. Ê qîmetê pera nemaya. Di vir de ulema dibêje we qîmetê wê nake gorî zemanê berê bidê. Yanî çiqa zêr pê dihat, çiqa dolar pê dihat. Ev jî fetweke mu'temed e îro di meselê muasir de. Bêje însanê ku malê alemê dibê neyta danê li balê tune însanekî zalim e. Pêxember gotiye Metlul xeniyyi zulm, metl mumatale ye, yanî dêvelokî ye, yanî xapal xwe dê wek rêviyan, ev însan ku ji destî wî dê û mal bidê û nedê, ev însan zalim e, heramxwer e. Em vê cewabê jê re dişênin, ji her însanê ku mal ji alemê distînin û malê wa nadine wa û neyta danê li ba wa tune ye. Win mînd xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.